Îsal heyva Remezana pîroz di germa havînê de dibe mêvan. Milet di warê derûnî de xwe amade dikin germ û katên dirêj derbas bikin, lê pirsgirêka giranbûna pêtiviyên rojane yên peywist ji germ û katên dirêj zehmettir e. Wala hezîrê Remezanê me hatine niha ji xwe re şînînî û patata ne xwedê goşt me nayê. Wala eshar giran in kurê min. Kêlwa bacana 250 ya, patata 200 a û xiyar 200 a dine me. Tişt giran in. Ferûcê çûne hezarî xwedê ji me nayê. Xwediyên firoşgeha evê giranbûnê bi rewşa birîna rêyan ve girê didin. Xwedê bi daet ji me re ji banî giran tê. Ticarê Qamişlo Hesekê wa de giran dikin. Rê nexweş e û ev DAIŞ ma DAIŞ bi daet sekinîn û bi daet bihaye û alem şepirze be bîye û feqîr e alem ji xelkê ne her kes xirada bikirê. Bi daetê rojiyê Xwedê bihane û ne bihane mişekel esarê bilind bê û nûz bê ev esarê wê. Heyva xêr û bereketê îsal berovajî bandora xwe li jiyana rojane dike. Es'ar giran û alem feqîr e û alemê nayê bikirin û remezan alem ser alemê diroriyane bigire rojî û xel misliman e. Wellahî hingî alemê hayî ji hewe baş e. Yanî ser alemê erzan kin alem gunê xaletê. Yanî kêlwa feroja hesadan e. Hesad giran e alemê nayê xaletê. Zehmet ketiye xaletê me ne. Yanî ev tişt gel zehmet e ser vê şabê hemiyê jî. Ne alemê ketker tê, ne ket tê de mayî, ne tu tê de mayî. Alemê yanî ser wa giran e xalet. Heyva Remezanê de hewldan têne kirin ku bihayê kel û pela di bin kontrolê de bin. Lê hêncetê giranbûnê ji dolar û birîna rêya û rewşa ewlekarî dest pê dike, zehmetbûn û astengkirina jiyana milet re bi dawî dibe û baweriya heyva Remezanê heyva xêr û bereketê ye qels dike. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.